Piştî du sala di ser wê bûyera mezinî got bajarê Qamişlê derbas bû mixabin hetanî anha ti encamê wê lêkolînê ji mer nehatin û zelal nebûn. Ew çawa çêbû, kî berpirsiyar bû, kî bûn ê ketin kêmayê de di wê bûyera mezin de? Evaya bi kêmayî ji bo dilrehetî li cem bav û dê û malbatê wa pakrewana çêbibe ew pirsa ku heta niha bersiva wêna nehatibû. Divîbû lêkolînek bi zelalî çêbibe. Wek ku bîra we tê ew komkujiya ku di Kobanê de bi seda di encamê wêna çêbûn, hên jî ew lêkolînaya ne zelal e. Pêwendî ji bûyera vê Qamişa Rengî çêbû bi zêdî 60 kesî hate kuştin di destê terorê de. Ta niha ka em lêkolînek paqij û reng dixwazin ku ev bûyer bê xuyadîkirin heta dil miletê Kurd hep dilsoz bi ser tiştê ku çêbûye zor spas dikim. Em îro ji bajarê Amûdê hatine piştgirtiya miletê xwe li bajarê Qamişlo dikin. Em meclera ku çêbû zêdetirî 60 pakrewanî tê çû dijî terorîste terorîsta ewa bê însaniyet, bê dîn, bê maf, bê her tişt. Em sersaxiyê ji malbatê şehîdan dişad dixwazin û ji miletê Kurd bi tevahî bijî Kurdistan, bijî Kurd. Sekinandina me vir ji bo bûyera duyemîn li ser teqîna Qamişlo Gogê derbas dibe. Bi rastî ew teqîn cihê xemgîniyê bû, dilêşandinê bû ji miletê Kurd tevî re û ji miletê Qamişlo bi taybet re. Hatine vê derê ji bo vê bûyerê vê hedesa çêbûyî 17 sal ser re derbas bûye ev teqana li bajarê Qamişlo çêbûyî bajarê Evînê ev teqîna trolîst em hatine îdana wê dikin. Ana hûn dibînin em di qonaxeke awarte de derbas dibin, qonaxek gelek zor û zehmet. Bûyera berî wêna wedî.